Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatên xwe îro çûne zozanên Herekolê û Çemê Karê bajarê Sêrtê. Çend nêrînên miletê me yên Botanê koçer em ê bistînî, bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja bi û kerem kin em hev re nêv koçera bigerên, çend pirs em ê şo bikî û kerem kin. Elhamdulillah sax bî se mat. Elhamdulillah sax bî. Tu ji kî de hatî? Tu xwe bidî naskirin? Allah em Sêrtê hatin. Sêrtê. Tu kî miletê bi normal? Em koçerin. Koçerên kû de yên Dudêro? Yê Dudêro ya. Dudêro. Muşil eşîra Dudêro gelek qerebalix e û mezin e. Te got Dudêro ez ji başqaniya me Herzex Songül Başqan hat bîra min. Ew ji Dudê em vê de silamê xwe rê dikê jê re. Ez silavê xwe rê dikim. Silavê xwe ji hemiya rê dikim. Vêca jiyana koçerî gelo çawa dimeşe? Xwedê jiyana koçerî Yanî ew e yanî xweş e yanî zehmeta wê heye lê zewqa wê jî heye. Nav yanî nav malê xwe de ye, nav serweta xwe de ye. Çiqas zehmet jê re were serweta wî zewqa wî jê re tê. Tu cana şivaniyê dikî? Min nekiriye pêşa 40 sala min kiriye dora Sêrtê min nekiriye. Lê min zana min nekiriye. Haqo tu şirînî meşa hingî bijî tê datîne ser te. A walla sax. Tu wek belê ya Herekolê yî. Ez derdê te nebîne. Ser serê min hat. Bes dema te şivanî kirî Tu ca birî hatine pazê te. Wan pazê te winda bûye. Car cara min dîtiye carna. Lê hema ne zaf. Ew jî mes mewqa Sêrtê de carna me şivanî kiriye. Lê vada zozana min nekirî ti ca. De bila Xwedê Teala wê dilê te çêke, xatirê te tu bibînî xêrê xweşî de. Ser serê min hatin, ser çavê min hatin. Navê te bi xêr. Navê min Mehme Emîn e, ez Aligî me. Birê Mehme Emîn Xwedê qwelê bide hewe, Xwedê silametiyê bide hewe. Hûn çawa nî, hûn baş î? Rehma Xwedê lê bawe ye. Baş elhemdulillah. Wallah em jî hatine vêdê pez dibire û. Tu bes pez dibirî yanî? Belê, em Sêrtê pez xweyî dike û em vêdê pez dibire. Tu Sêrtê xwe yan gundê wê navçe? Ez Sêrtê merkezê xwe me. Merkezê xwe de. Belê. Jiyana Vê de çawa dimeşiya va zûzana? Jiyana vê de zaf xweş e. Mesela heywan heye, oksîjen heye, ez te re bêjim tiştê zaf xweş hene. Yanî kêfxweşî heye, sohbet heye. Piranîn aboriya Sêrtê ser heywancilix e, ne were? Piranîn fistiq in, heywancilix e. Eynî fistiq e, heywancilix e. Ew tiştê wisa ne. Başka tiştê tê ez. Bes nêva sûka Sêrtê dema mû digerê en pêti baliya mû dikişîne pimig in. Tizbene sicadên mijin e. Eynî wisa ne, camî wê. Ne mizgeftên me ne yanî em pêtir û biryan in û qesab in. Ev her pêncî he yanî en pêtir ev in ne weye? Belê wala eynî wisa ne. Qesab, sicadên mijê, tizbene, pimig in, mizgeft in. Belê eynî eynî wisa ne. Û fistiq û jiyana we jî ser fistiq û heywanciliqê ye. Belê eynî wisa ne. Hingiviyê wê jî baş e. Hingiviyê jî taze ye. Eynî wisa ne. Vêca hingiviyê va do mehlûme va xwezaya xweş, va çîçega, nêgiza, sosina, beybîna datîne ser hingiviyê tabî kî cida ye yanî. Eynî wisa ne wellahî zaf xweş tê de. Yê ber ya van dira hingivî tînin mêş tê van dira tişta dixwe zaf yanî pê kêfxweş dibin. Û me tiştî jî bî kî hinayê zivzivgê meşhûr in. Eynî wisa ne hinar jî meşhûr in belê. Rast e. Goyekê got helew gelek xweş e. Got ma te xwariye got wela ji xwe min nexwariye. Lê min ser nanê xalê xwe got xalê min ser nanê yekê dîtiye. Zemaninde helawa wê de jî meşhûr bî ne were? Belê helawa meşhûr divsa wê jî xwedê xweş e. Wî jî nexwe bî xalê wî ser nanê yekê dîtibî got gelek xweş e. Ay wala. Yanê pê çavê xwe dîtibî zehmet edayê çovî xweş bîye. Belê eyn ser çavê min xêrê Xwedê nêv gula sesê ma. Tu bînî xêrê xweşî de xatirê te min. Rehma Xwedê dê bawe Xwedê silametî be. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne li bakurê Botanê, zozanên dewlemend û pîroz Herekolê. Pîşbeyê me jî Herekola Mîra ye, navê xwe dîrokê de hêliştiye. Bira Xwedê quwetê bide, hûn çawa nî, hûn baş î? Hatin serçava hatin, em gelek spas dikin. Navê te bi xêr, tu xwe bidî nav çi? Abdullah, navê me Abdullah em Didêrî ne, em eşîra Didêrya ne. Serçava. Deşta Rava ya Didêrya ye, vî alî Beraya de ya Beraya ye. Belê. Vî alî de ya Çemê Karê ya Batya ye. Ev zozana hanê ev zozana hanê ya Didêrya ye, pezê Didêrya li ser e, em dibirin. Wê piştî birînê here zozanê Miksê, zozanê Didêrya. Belê. Belê ez benî. Hûn ê biçin Miksê. Belê em biçin Miksê. Wêce hûn çend meha dimînin rê de heta hûn diçin Miksê ji Ev baliyê şivan e, ev baliyê koçer e. Lê em em cewîziyê dikin. Em cewîziyê dikin, em pez diqusînin. Em sêtê tên pezê xwe diqusînin ew pezê xwe dibire û diçin zozana. Bes karê te cewîzî ye yanî tu hiriya we dibirî yanî. Em hiriya wê dibirin, sax em hiriya wê dibirin. Êdî yewmiya me jî milyar û nîv e. Roja hev. Roja me, roja me. Bêje tu niko min jî bielimînî ya ez bê ber destê te. Tu ji kerema xwe barî em bê te bielimînin. Temaşevanên hêja ku ez ê çêkî ya Allah û ya Xwedê. Bêje eyo rîvyeyê em derêxî. Surumlî em ê an yê ji kîs xwe yê pas biçe. Bismillahê Bismillahirrahmanirrahim ka bê bigire vî doxkê reşi. Rahmanirrahim kerem ke. Ji kerema xwe. Xwedê. Bilind bavêjê. Dê wekîl ez kê biêşîne. Ne hewce em eyo rîvyo derêxî şivan tapira pêş me bîne em xwe nehetikînî. Ne waya. Ne hewce em xwe bihetikînî. Ew jî eynî gotina te ye eynî wisa ye. Tu rojê dikarî çend meha çêkî? Em rojê seda 120 çêdikin. 120 em dibirin. 120 em diqusînin. Hûn çend vî karê dikî? Em deh vêga ekîba me deh in. Belê ew deh in em. Yanî berpirsiyarê we jî tu yî? Na la berpirsiyarê we mamê min e. Ferq nake. Ev he dibêje tu yî ew dibêje tu yî. E mamê min e. Mamê te. Belê. Ê de ka baş e Xwedê Teala silametiyê bide. Xwedê xêr û bereketê bide û quwet bişe we re. Gelek spas dikim ser çava hatî programa te zaf kem pê kêfxweş bûn ser çava hatî. Sax bî spas. Bira Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Derdê welê xwe xef kiriye tu dişixulî tu bêjî tu cewal îro rêviyê bê nedî wey me. Ne wele em lê nade. Ne weye navê te bi xêr. Navê min Selîm e ez alîgî me. Bira Selîm tu şewqa xwe bixî hema gundî û cîran û temaşevan te nas bikin. Wey lê min diloyê xwe bêje heqa tu mehdê te xweş e. Mehdê me. La em jî cewêzî ne em pez dibiri. Tu bes pazî dibiri. Ey wele ez jî pez pazî dibiri. Yanî her Şivaniyê de, koçeriyê de her yekê karê wî cuda heye ne weye? Şivaniyê jî dike em pez jî dibire em pez xweyî dike sêrtê. Vêca xweyîkirina pez de ya enî zehmet kîjge û ya en rehet kîjge? Xwedê hemî jî zehmet e. He. Tişta rehet tunîne hemî jî zehmet e hemî. Erê Xwedê. Cewêzî pîçikê zehmet e. Hene Pekî makîne ne xweştir ji miqes? Makîne xweştir e ama paz paz ra ne baş e. Paz diçi zozana zehf hulî dibe baran şilî dibe jê ra ne baş e tavê ra ne baş e. Hulî çêtir e. Rû dibe. Pê meqesa çêtir e. Tu tu miqesê te birî neke ka hevalê qemercî em ê bawer bike destê te sax be. Heywana Xwedê ne deve ne ezman e. Vêca tu bêndor bikî nikare bijî heyla hawar e jî. Rast rast e. Wê destê dilê te sax be, tu her hebî. Tu sax bî. Mama ka tu çawa nî hema te qoça boyaxa xwe sor dike tu boyax dikî sala Tu sax bî ser çava hatin. Navê te bi xêr. Navê min Ebdulsemed e. Birayê Ebdulsemed ma çûpê we hene? Ma hewce dike tu boyax bikî? Wellahî hewce dike. Kerî zaf in, diçin ev keriya winda dibe. Pekî ma ev reqema he ne ev ne waya? Ku pê wajê dikevin e wellahî. Holî saxlemtir e. Belê e. Tu hem mîçko boyax dikî? Belê. Yê te yê sor e? Belê. Bêje em niho biçin ev eşîrê de em boyaxê sor lê bidî tu sûnt naxwî tu nabêjî ew pasê min e ve boyaxê sor pê ve. Na niyê min sê dax hene. Ev boyax kupe jî Û guhê wan jî yê çepê qelaştî. Mehlme bawerî ne hene misliman da nîne. Wala em çi bikin? Em hemî qawînbîna baweriyê ye. Tu jî heqlî. Belê. Xwedê quwetê bide, Xwedê Teala silametiyê bide hewe. Tu her hebî. Vêca pazê te yên mihên te. Tu bes miha xwe yek yan bizina? Wala paz genelde paz bizin jî hene. Bizin jî hene. Xweyekirina kî jî rehettir e? Wala Ya paz rehettir e ama bizin jî baş. Ew jî. Ya miha xweştir. Ya miha xweştir e. Dewla Xwedê quwetê bide te birayê min, tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Ser serê min, ser çavan. Sax bî, spas. Spas te. Ser çavan hatin. Tu sax bî. Bira Xwedê quwetê bide te. Te razî be û ser çavan hat. Xwedê çawan î, tu baş î? Gelkî sax bî, her hebî. Tu saxtir. Baş in. Wellahî em jî di zozanên Kurdistanê digerin. Dema em hewe dibînî gelê keyfa me tê. Ez baş dizanim yê me temaşe bike yê keyfa wan jî bibe. Dema em çava dikevin keyfa me gelkî xweş dibe. Û ser çavan hatin. Bije kuçeyê çawa dimeşê? Tu ji me re behsa kuçeyê bikî. Em vê îşî dikin. Kuçeyê hinekî zehmet e. Û cêwîsî zor e, dotin zor e, şivanî zehmet e. Ma meslekê bav û kalê me em evî dikin. Tu bes vê îşê dikî. Helbet. Tu tu bes cewiyê dikî yanî tu hiriyê dibirî yanî. Belê em sadece cewîziyê dikin. Xwedê quwetê bide te. Tu her hebî û xatirê te biro. Sax bî seseyim ser çava. Xwedê xêra we jî mezin ke. Seseyim. Sax bî spas. Zewqa wê jî heye Belê. û xweşbûna wê jî heye. Bica por gula çolêne emera xwe milê fereşînê hiriyên xwe got kes nakire. Ev hirî Hê jî hê jî dikirin an nakirin. Nakir ez benî. No ev hiriya holê taze tona temaşevanên hêja va zozanan hene yanî ez dimînin şaqiz yazix yanî gunehe holê tavîjin. Tavîjin çi û pê ne weye qey? Xwe dê dişewitînin. Diş eger gelengê wî dişewitînin. He dişewitîne benî. Hûn ê vê agê berdî. Erê xwe dê heçê bide û dê bide û dê neva Allah ser cadê belkî bikişîne lê hema va zozanê maytir gelekî dişewitînin. Yanî tu kes nabe ji xwe re. Na xwe dê kes nabe lê hema vê dê ser cadê ew ê bibin lê va zozanê maytir ji cadê de dûr be kes nayne. Yanî yaziq e yanî ev xwe hiriya paza yanî hiriya va mihanên ri ser çira ya heqa değerlî mesela tu gumleyê tu şûkê kirê dibijî yünlü ye yanî hiriye 500 wê şiyên dî girantir e şiyên laylon. Wî çaxî ew pê netima dewletê ye wê ew ê zaf tercîh nakin. Tercîh nakin pambo vêga pambo derketiye pambo tercîh dike ama pambo ne wek hiriyê nabe. Sed sala herî xira nabe. Sed sala herî xira nabe. Lê pambo piştî 20 sala dibe ku çi hişk û hûla. Yanî deh sala wê temam nabe xira dibe. Herî tiştik tiştik. Temaşevanên hêja hûn dibînî belkî tûn û herî vê de heye yê hemî agir berdinê piranînê we jî pî ava xwe dikelînin. Ne welê ma? Belê abi, belê. Dor tunînin pî herî avê dikelînin. Belê ew herî davin şo ew diçe, belê diçe şewitîn diçe çikî erdê re ne baş e. Belê ji erdê xira dike dema min erdê belê. Ê bila tu her hebî mamo Xwedê quwetê bide te. Em gelek keyfxweş bîn naskirine hewe. Em jî zaf keyfxweş bûn, em jî hatine we zaf keyfxweş bûn. Tu sax bî spas. Kerem kin Em ê çay zaten miletê me yên kûçe sifra we her demê hazir e temaşevanên hêja. Her demê dema tu biçî konên heftstûn, çarstûn, zatî Konên berê yên reş nemane. Hemî çadirên niho ne, lê bes her demê çawa çadirê hat werin temaşevanên hêja paniyê here kula mîra. Bawer bike hûn kî me temaşe bikî hûn ê bijî xwezî ew panîrên xweş, ew mastin miha bibiya nasîbê me. Lê ez ê ji ber hev hemîçka va bi xwe qet mereq nekin. Bi ca hinê nifîna jî li me bike ez nizanim he hinê ji me re bixwîne. Ne wele. Em pê kevxweş dibin. Yên me temaşe bike em dibîjî. Wela jî xeberê te wela wina. Yên ji bê de dûr. Temaşevanê hêjo. Em ê panîrê Herekûla Mîro. Em te qinayê dibînin em zaf pê keyfxweş bin em heqet zaf sermî jî dikin. Keyfa me zaf jê re tê. Vanê me heme ev koçeyî em nanê xwe datîne erdê. No erd temîz e. Mêvanên hêja ez nabijim heve xweş e an nexweş e. Hewce nakem pêwîst nakem ser nîqaş bikî. Bawer bike çi nexweşiya însankî heyî bê du meha va de Mastê vê de, panîrê vê de bixwe yê sip û saxlem bibe. Geweyên vê de şîfa ne, mastê vê de şîfa ye, xwezaya vê de her dem cuda ye. Her dem ez tînim ziman tu her hebî, Xwedê bereketê bide, Xwedê şeha razî be, hûn her dem xêr û xweşiyê de bin. Ji bona nema we gelek sipas dikim û gelkî bi xêr hatin. Ve nema we jî zaf keyfa me hatê, em zaf pê keyfxweş bûn û ji wê dê Cizîrê heta vê de hûn ser sêyê me û ser çavê me hatin. Tu sax bî spasiyê te dike. Ser çavê me. Tu gelek sax bî. Dayê ku halê te çi ye tu baş î? Wele canê te sax be. Û çawe? Ne birayê xwe ka werîne were. Weyla tu xêr û silamet Ya Xwedê li te ve, Xwedê silametê bide te. Xwedê me hûn dîtî gelê keyfa me hat. Xalê keyfa me jî we hat. Dayê ka hêja. Dayê tu jî were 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 rîne ya. Rîne dayê ka rîne hema rîne. Îşê me meşgul dibe, palê ne, îşîne me xwarina wa çêkin, êmekê wa hazir kin. Çend sal e tu îşê koçeriyê dikî? Eva da deh sal e. Ev deh sal e tu îşê koçeriyê dikî, ev her çar deqîqe heye ji te û malbata te û hijikiyên te re bibe hatirek e. Ev emrê borî hemî çû. Erê wala hemû hemû jî boş e. Erê Xwedê hemû jî çû. Selametiyê bide. Emrê borî çû. Navê te çi ye? Navê kurê çi ye? Navê Zana ye. Zana. De inşallah her dem zana biholî. Zana navê xweş û dewlemend e. Dayika me navê te pirs nekir. Xatûn. Xatûn. Ser çava dayika Xatûn tu her dem xêr û xweşî seyran û govend û dîlan de bî zozanên Fereşînê û here kûla mîra û çemê karê de bî. Selametî bike xwe te belakî. Tu sax bî. Tu sax bî. Bêje ev salên te yên koçeriyê borî, xweşî, nexweşî, tu ji me re behsê bikî. Xwedê koçerî hema nexweş e. Na Xwedê. Erê tu bêjî erdkî xwezayî ye û hewayê wê ji yê şara te dî paqijtir e lê ema dîsa nexweş e. Xweşê min ayî. Na Xwedê min ev emir ber koçeriyê de jî bû. Lema tu hilî jî hatî ma. Ez kurê jî hatîm. Em bi revê biçî sê bî çiyoyê heye here kulê tê bidî pîşiya me. Ala babo. Em yên ziraatê ne tu yê vê xwezayê xweş î ne. Bêhna min ê biçî genika mermûyê dî. Xwedê silametê. Xwedê silametê bi te. Xwedê ji te razî be. Û ji xêr û xweşiyê hatin û erê te dî koçerî hinkî tevî lê teba wê zehf e û ji hemî kesî nayê. Hemî kesî koçerî nayê. Xwedê me emir berd bû em zarok bû ha em va dera ev der hemî cêwarê me bûn. Cêwarê me bûn me pas carkê firot em çûn em rûniştin em dîsa rabûn. Te dî dema mo ji ser ewa xwe dikevin mû nikarê. Erê Xwedê Dema weziyeta mo tune be jî tune nexweş. Hûn diçî deşta dorê zivistanê an? Na wele em diçin dora Batmanê û hin diçin dora deşta Darayê û hema kî der be. Erê pazê kil kê dê ji xwe re koza digirin kê dê be ew dere li wê dê ne. Tu her hebî. Tu sax bî. Rica ev emrê te yê borî Xwedê silametiyê bide te, tu ser çavê birayê xwe hatî, tê çi va birayê? Misade we hebe keko çiqem ecele. Xwedê verin xana xwe denî seyîg. Milgê bebec û zano tu girtî û milgê xwarin û milgê mêvan û milgê cew birin ne weye. Em mecbûr in. Na Xwedê xilas nabe lê îro piçkî ewka me zêde ye melûm e pasbir e. Çêtibî ji me re lê hat me hûn holî dîtî. Wextê rojkî diba na me dikarî misade bikî li ba werûnî bêna fare îşmîşê xwe jî bikî li we jî birênî avêca em Xwedê hez çi îro gelê toze çê bî Xwedê quwetê bide hewe. Xwedê ji te razî be re îmanê bide te. Ka tu çawa nî tu baş î? Ez baş im gelek spas dikim. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Navê navê te bi xêr? Navê min Zozan. Zozan, Hoca Zozanên Kurdistanê bawer bike navê welî xweş Zozan. Ez gel hij navên Zozan hatî û ez hij Zozan a jî tu. Tu her hebî navê te her dem dinyayê be. Sax bî gelek spas dikim. Tu sax bî. Hoca jiyana koçeriyê çawa dimeşî heval Zozan? Wele xweş e jî û ne xweş e jî. Na wele. Na wele em nizanin em diya me ne li ba min e. Tu ne elimînî yî qey? Ne ew ne dê ew keça min. Nigo di elimînî. Ew ay di ravî keça min. Ew kêfî ye. Xwedê wekîlekê. Wala ne kîvî li wala ema wisa çêde. Nizan. Nekî koçerî na wala. Mesela tu koçerî de zanî pas bidûşî. Ez zanim dûş. Zanî germ jî. Eh. Zanî panîr xwe jî. Ez zanim çi. Koçerî xwe ev e. Wala ew e. Dema mu mecbur bim wê bike. Aynen dema mu mecbur çi karê bi mu wê karê dimeşî. Rast mu mecbur bim wê bike. Mu nizam bejim wê. Tu dixwînî an tu naxwînî? Na wala naxwînim. Ez niha naxwînim na. Bes te xwe de koçerî ye yani. Eh wala. Bila Xwedê silametiyê bide. Bica salê 12 meha hûn ji derve ne, ne dayika? Erê wala ji derve ne. Jiyana ji derve salê 12 meh çawa ne? Havîn, zivistan, payîz, bihar en mewsîma xweş yanî şewera kîj dem xweş e? Dem havînê tedî normal e. Havînê xweş e. Havînê xweş e. Bihar jî tedî idare li zistan hîç nexweş e. Belê. Lê bihar tedî bihar jî baş e idare ye lê havîn tişta li ba me xweş havîn e. Havîn e belê. Tên zozana tedî zozan xweş in ê tişta baş havîn e û ev. Ne pêtir hûn şîrê xwe dixî panîr. Ma hûn mastê xwe yanî dewê xwe hûn nepî meşkê dikeyin hûn çi dikin hûn çi Me dev jê berdayî ji dev welle me cayê meşkê de dikan hêwanê berî. Me di meşkê dike ew me ji dev mast bi kandina mêz berdayê. Baş dike yanî dewê meşkê gelê xweş tê. Erê welle xweş tê. Û nîvişkê herekulê ji xwe dest gundî û cîranan nakeve. Erê welle wisa ye. Nîvişkê yanî ez bijî hin dibijin rûn hin dibijin dûn her heremkê navgê pîva dikin. Vêca va zûzanên he geyên hûn dixîne panîrê xwe de çi kin? Em em sîrikê dikin nav de, em soyê dixin nav de, pîvaz rû dest me keve em dikin nav de, pirpîk be û masosin be û gûlik be. Zaten hemî hene. E em va tiştan dêxin tê de hemiya. Tu her hebî, Xwedê silametiyê bide te, tu bimînî xêr û xweşî. Tu jî bimînî xêr û xweşî te û serketin ya we be û ya me hemiya tev de be. E hemiya. Heval Zozan xatirê te jî. Ser çava xêrê Xwedê û ser çava hatin. Navê en xweşê te Zozan bî ha. Gelek spas dikim. Ser çava hatin. Keça min bû xwe li ba we nekir jî. Ew kîvî ye. Ew ne ku kîviyê Hinkî tedî hatî ba me tedî halê wê ne xweş bûye melûm e ke û rencî û tedî ne weke me me û me milkê anî jî me me sinafa jî kir sûcê me bû. De bila Xwedê ji te razî be bimîne xêr û xweşî. Ji ber wê yekê ne. Xatirê te bimîne. Silame ser çava ser. Sağ spas. Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî be. Rehmil dê û bavê te. Hûn jî bi xêr hatin. Sax bî. Bica firavîna mêvana te çêkiye îro. Eh. Te berxşa jî kir an mihe te şe? Min berxşa jî kirin. Min min du berxşa jî kirin. Belê. Xwedê silametiyê bide, Xwedê quwetê bide. Temaşevanên hêja hûn dibînî aha xwişka min a hêja û delal du berxên şer jî kirî ji firavîna mêvana re. Belê. Xwe binya vê herekûle he Bi eva keviyên berfê nêva koviyên miha de bawer bike xwezayî xweş hebe Sozanên dewlemend û pîroziyê vê dine ne dayika min? Belê birayê min eynî wisa ye. Ez ê goşt min bir ez ê birincê çêkim min xoşaf çêkiriye ez ê salatê çêkim ez ê caciqê çêkim. Ne tu belê bidî mêvana welayê hor bibin hêdî ji bidin hor. Ne astiya ne mecbûr in em bidinê van çikin diwastin. Wisa va sozanên xweş da tu berxweş re şer jî dikî dayika min dest û dilê te sax be. Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bide te em pê keyfxweş in. Mêvanê me serfiraz ji ba me herin. Bi em wisa qutûtî yemekê nexweş bidin wa herin derawê bêjin. Zaten sifra miletê me yên koçer her dem doneyî ye. Bîndera we her dem hazir e, ne Erê belê wele. Wele her wextî tijî ye. Belê rast e. Êdê bila tu her hebî dayika min e hêja û delal. Xwedê quwetê bide te. Em jî wextê te zêde nasînî. Mêvanê te zehf in, kar û barê te jî zehf e. Erê erê Xwedê kar û barê me heye. Piçkî ava me jî sixintiye. Ava vir tune. Av nîne vê de. Quran eva yo di cem zarok şandina avê. Gava di keyê reş bar ovanê av ji te re dihat we. Erê Xwedê ji min re hat ba min hin danî wê dî û hevayê hin anî têra yemekê hatin em pê çêkin. Hûn zemankê mantareyê av têra malê dike heta roja paştir. Niho 5 ton av têra mû şêv yên hake. Me vî qasî bayê çar kere aniyê jî em dernakevin. Yanî berê çira avê têra me dike niho çira têra me nake. Bane berê berê belkî xelkê saet îş bike destê xwe neşiştane. Nûka gelekî her deqe destê xwe bişon sabûnê û ew destê xwe bişon temîzlik heye ne wek berê ye. Û berê yemekî çêkira niha sê çarka çê dikin. Mesafa niha zehf e. Erê Xwedê me zehftir e. Dewla Xwedê quwetê bide xatirê te. Razî be ser çava xêr û silamet û xir bi ji we re. Sax be spas. Ser sera hatin ke. Tu çawanî tu baş î? Sax bî spas dikim. Halê te, rewşa te? Wala sax bin, baş im. Fistiq, navê te çi ye? Navê çi ye? Navî Zana ye. Wey lê min dilê wî xwerî zano, çiqas şirîn e. Xwe dikene. Zana. Hatî koç. Çend çend meh ye Zana? Heşt meh ye. Heşt meh ye. Rast e. Maşallah dikene Fatîme ji kep çi elamet û teşebetin holê ser me de hatî ne weye? Zana? He. Ev zana ji reportaja xwe de heşt mehî ne weye? Rast e. Bica tu çawa nê tu baş îşallah? Wala sax bin spas baş. Kuçerî çawa dimeşê xweşî nexweşî? Wala baş e yanî baş e dibore. Tu ji halê xwe memnûn î? Ê rast e. Dema tu we dibîjî ez memnûn im keyfa zana te zana pîşê te dikene. Ew jî memnûn memnûn bûye. Erê. Çavreş. De bila Xwedê quwetê bide xweşiya Sax bin spas dikim û ji bi xêr hatin ser çava hatin. Tu her hebî û bimînî xêr û xweşî de xatirê Sax bin spas. Tu gel sax spasê te dikim. Quwetê bide. Rehme li dê bavê te. Navê te bi xêr. Navê min Şîrîn e. Xwişka Şîrîn tê çi ji şîrê xwe bikî niha? Xwedê ahazê hevên ki ber. Belê. Heta qedeyê dî ve qedeyê du saetayê çêbiw. Ez ê kêl parzonê dew. Belê. Ez ê danivê dê dan ser çixkê heta qedeyê zor bi heta Demê bêrî biçim mal demê pazê danê vay. Em ê pêz dûşî ez ê vêja kil kîstka de em ê çî mal. Tu nakelînî qey şîrê xwe temaşevanê hêja ev şîr nakeli ka nayê kelandin qey şîr. Nayê kelandin. Hem eynî holî çêdibe. Ha eynî holî çêdibe. Belê. Û em. Em ên ho hevên bikî. Ez ên ho hevên kî wê çêbim. Ez ê kil parzonê de. Ez ê parzona xwe dane ser çêxkê û heta piçkê zor bê heta bêya danê êvarî. Çend saet yê holî xwe bigire ew hevê? Wey sê saet. Sê saet e. Heta tu hevê nekî ji xwe xwe nagire zaten. No. Lala heta ez hevê neke naçêbe. Temaşevanên hêja ve xwişka me panîrê xwe jî hevên kir. Holî tu tê didî heta jî. Ez ê têk dide qene hemî we lêk çêb. Peki ya mo dikelîne çi ge? Şijî ge, lûrî ge, çi ge? Ya mo dikelîne ew ye mûste. E. Ji mastî re mo dikelîne. E. Ê ka meşka te, tu meşka xwe te, tu nakeyî qey dewê xwe, mastê xwe tu nakeyî? Hîn ne demê wê ye. Hîn ne demê wê ye. E, çawa pas yekdan dibe, nûga dursê rojî dibe, nûga dibe demê wê. Belê. Nûga em holî şiyê xwe dikelînî. Heta çend meh dî pas dûdan e nû? Xwedê heta du heyv dî dûdan e. Dûdan e holê. E. Devre Xwedê quwetê bide, Xwedê bereketê bide û xatirê te xwişka şirîn. Ser çava xêr û selamet. Ser çirê min ser çava. Celal be celal, li ne. Bira Xwedê quwetê bide. Rehmet li bavê te, ser çavatî, xêr û selamet. Tu bexê serreş çawa nî, baş î? Baş e, baş e elhemdullah baş e. Heta Çi sebrê hînê te tê? Erê ne, elim ye. Elim ya şîr didigê ez bîma ke. Sêwî ye. Erê bîma ke şîr didigê le rex min e. Yanî tu bî moko wî hema bî. Erê ma welî, hema elim ye welî rex min ha. Wey Xwedê xêra te mezin ke. Hatiye ne te şîr bixwe. Erê elim ye em şîr didigê welî bîma ke. Belê belê. Em şîr didigê hema le rex me, hema Allah welî rex me. Le ne te ye. He. Bêje heywanê min xweyî bikin, mû dil nahêlî şer jî jî bikin, ne weye? Na la. Ele welî min xweyî dike, ele ne mû ve yanî. Em ji xwe vê. Wey wî yanî. Erê em ji xwe vê şer jî nakî lê em em ê gîskî gî şer jî kî. Melîl e, derdê wî, qehra wî heye sor. Ne ne em vê em vê şer jî nakî, em elîmî gê zaro elîmî. Îşte pazê min welî didelîlî ne, mû dil nahêlî yanî, ez vê dibijî yanî. E wala. E. Tu her hebî. Ev jî korgo me ye ji xwe. Ev korgo serreş bêşik toşlî ya wila. Yê çexi jî. Ev ev ker e. No, guhe Hemdanî ye. Ev Hemdanî ye holî guhê me. E, welwa mêr serê Hemdanî. E. Ev? Ev ev vêca beşik e ev. Beşik e. E. Çend çeşîtên berxwe û korotê biko ji me re çeşîto. Ma ne gelgî ma nika hemî ji te re bîjî. Mesela yên tê bîra te tu ji me re bîjî. Çawa yanî rengê Çeşîtên wa, rengê wa. Teşîtê wa. Ya o ser serreşin, be'zî kewîsalin, kerin, kurin. Gel reş in, sor in yanî hemî rengê hewîn heye yanî. E. Hemî rengê. Yên koro? Yê koro jî kar jî welî. E. Bije xwekirina berxwe xweş te û ya koro? Ya berxwe xweş e. E. Guneh Em hiş kara bizin nakî. Hûn pête hiş berxwe. E wala. Xwedê Teala xêr û bereketê bide. Xwedê quwetê bide hewe. Maşallah hî keviyên berfê meha hezîranê ve xilas bî hî keviyên berfê herekulê ve hene ne we? Ne jî xilas nabin. Gelo herekul navê wê ji çi tê mesela? Dema mû dibêje herekul navê wê yanî navê herekulê ji çi tê? Navê herekulê yanî ji berê de navê herekul e yanî Hema esilde navê Weliye Weliye Weliye. Herekul e, Çemê Karê ye. Erê nişxwe mesela. Gelek xweş in. Çemê Karê jî baxliyê Herekulê ye, Herekul jî baxliyê Çemê Karê ye hema Welî. Yanî ev bêlga Çemê Karê ye baxliyê Herekulê ye. Çend miletên koçer tên ser Çemê Karê û Herekulê pezê xwe diçêrînin? Dê em batiya hemî jî yanî heçî koçerê xwe pez batiya qismî tê. Belê. He. Kîj malbatên, kîj miletê yan yên batiya? Me çemkarî me tên çemkarî û yê me batiyanê me mala Hacî Mihemê Fendî ew tên û hin miletê din jî tê yanî tek tûk miletên din jî tê. Hin ji Qesirgê tê, hin Çemê Şemo tê û hin ji Dê Gulê tê û wa heçî bi vê tê. De bira tu sox bî spasê te kê berxê sara jî berde bêhna wê tang bî. Ene hema hema min berde bila. Bila sestirê min. Xwedê rehetiyê bide te. Xatirê te birê Reşîd. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê şawa radî bi ser çava hatî. Sax bî spas. Mama tu çawa nî? Tu baş î? Wela ba saxbî ser çava. Tu ji çi va tê holê here kulê, çemê karê, ba zozanên xweş. Kê got te here wada bigerê holî, tu ser çav va hatî? Ser çav ne îşê Xwedê. Tu ji çi va tê holî? La em jî ji vê da jîrî tê. Ji çû dê? Ê deşta jîrî tê. Ma deşta jîrî bîno ve. Ne ji vê de heta Cizîrê, heta Silopyê, heta Zaxoxa Bahdînê, heta Sêmêlê dibi deşta jîrî. Dera tu lê tê çû dê ye? He? Dera tu lê tê çû dê ye? Navê tu nizanî? Navê wê Cizîr e. Tu ji Cizîrê tê? E. Tu ser çava xêr û silamet. Tê çî va biçî holê? Xude nihir ve çî malî ame çar zûzan em hîç herî wê dî. Çûne çî ji zûzanê? Xude ez xwe jî nizam. Ne we? Tu pirs bikî tê bizanî. Gelek em ê çî pirs ke em ê zanî. Tu kiçko yî, Xude hezî tu mezin bibî tê bizanî. Ma ne? Eda bila oxira te xêr bit ser çava tu biçî. Ka tu çawa nî, tu baş î? Sax bî, ser serê min hûn gelek xêr hatin. Hûn çawa nî, baş in? Tu sax bî, spasiya te dike, tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Sebîha. Xwişka Sebîha, tu ser çava xêr û silamet hatî, zozanên xweş û dewlemend. Wela tu gelek sax bî. Tu her dem tê an tu nîga tê? Xwedê ev çend sal ez têm, yanî ev dor 11 salan e em tên. Maşallah ve qeder de. Bareke du sala ez mayî deştê wekî diya têm. Belê. Belê. Zozan ji Cizîrê xweştir û hûnitir in, ne we? Xwedê ji xwe xweştir e lê zaroka navê. Yanî her sê mehên hovîna ji Cizîrê xweştir in. Mehlme vê de piskê germ e vê de hûnik e. Hene ji Cizîrê xweştir tu der nîne. Rast e, mesela vê de xweş e lê melime hovînê ji xwe vê de piçikê germ e. Belê. Lê hema xweş e rastî, sebrê me tê xweş. Rojên te çawa dibûre vê de? Xwe di rojê min wey gotî ji xwe heywanê me pazê me tuna sê çêlekê me heyîn. Ev e nêva malê ye baxçeya ji xwe re çînim. Te çi çandiye îsal? Xwe di îsal hê min bacan tenê çandiye. Bacan. Belê. Bacan, xiyar, tu biçînî. Çînim, fasûlya çînim, ez her tişta çînim. Hemî tişta zaten ava te jî zehf e. Belê av zehf e û ez her tiştî çînim. Yani ma ez ê çi kim? Îşê min tuna heywan paz tunan in, ez jî xwe va tişta ve mijûl dikim. Weke en rehet xweyî dike her sê çêlegên te ne. Ev êndî paz in, mih in. Lazim e şivan hebe, bexvan hebe, bêrîvan hebin. Lê heta çêlegên te dirê malê ne, her rû tu dehgê vek yanî girê bidî yê gewê xwe bixwe zaten. Xwedê welê ez çêlekê xwe ez sibhê dûşim zaro dibin. Ez gel nabim ji zaro dibin din derkê ez jî gulkê xwe gêr dim heta îşê dua malê yanî ez naçim çolê de ya ew e ma çi kim. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te xwişka Sebîha û xatirê te tu bibînî xweşiyê û xêrê de. Gel sax bî ser serê me Xwedê silametiyê bide rêwa vekî bi. Sax bî spas. Xwedê silametiyê xêrê bide ser çavê me. Tu çawa nî tu baş î? Ser serê min ser çava hemû hûn sax bê Xwedê hebî bela bike tu ji gelek xêr hatî. Sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê me Rehîm e. Xwişka Rehîm, tu hatî, te pişta xwe daye Herekûla Mîra, vî konreşê heda, ber vî ava çem. Bawer bike jiyanê tu gîra gelek xweş e. Ewla Xwedê avakê gelek xweş e. Em vê dê 15 salê em hatîne banê Dêrêgê de. Em vê dê mezin bîne heta zorigê me çêbî em ew bî ve çend sal lê hol dinya nexweş bî. Em li govê cejbê de çûne Cizîr şingê ve em Cizîrî em hingî bihar tê vê de û pahêza em çi ez seqet hema heces ji bona keyfetê vê de çi. Tu goyî ne we? Esilê min goyî ye û diya min Şirnexî ye. Tu ji kî gundê goyayî? Mijîn. Mijîn. Mijîn se hîlal re û mijîn gelek xweş e. Min nedîtiye. Ne we ye? Na wala min nedîtiye. Tu tu ca meraq nekî tu gundê xwe bibînî? No wala hema her me dîtiye em li Omyanis mayî. Ne we ye? Li gundê Behirbe. Min yê heriko. Omyanis. E. Vêca te meraqa te nîne tu biçî mijîn bibînî, bigerê, tu xwe mijînî. Xwedê we dibîje bije ava wê xweş e, ew ê xweş e. Bawer bike av e, botanê de xweş hebe ava mijîn e. Serkaniya mijîn, sîlavên mijîn û insanetî û misafirperweriya miletê goya cida ye. Erê Xwedê cida ye. Yanî welî baş in û değerlî ne yanî. Tu her hebî. Bêje ve çend sal e tu tê Zozana, tu tê Çemê Karê? Xwedê ez cana tê, ez cana nayê. Tîmor serê min de ez ji bona heşî nayê tişta tê vê dihim ez a nikare taze bişixul ew ji bike ma abdê xwarzê me ye, hin xalê me ye, hin xwarzê me ye. Em ji vê re tê bidê sabê zarokê wî ji li me tê û yê me ji li ba tê û em ji roja xwe diqedînî. Wey tu ser çavatî dayika min. Xwedê silametiyê bide te, şîfa xêrê Xwedê bide te û xatirê te. Ser çava xêr û selamet xêr Xwedê ser serê min biçî ser çava. Sax bê spas. Temaşevanê hêja em dengê botan ked û xebatê xwe li çemê Karê û Herekûla Mîrê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşê rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em mêvanê malê hewe ne, silam û rêz şer û xatirê hewe.